Roja duşemê niştecihên Hesekê ji bo avê daketin kolanê. Li gorî xwepêşandêran got ev cara niha ne ku av ji stêşina Elok ya avê ji aliyê Tirkî ve li ser bajarê Hesekê û Til Temirê tê birîn. Di encam de bêtirî milyonek û 300,000 kes ji ava vexwarinê bêpar dimînin. Evîn mamosteya dibistanê ye li Hesekê tevlî xwepêşandaran bû û dibêje ku cara dawî ev 21 roj in ava vexwarinê negihiştiye bajêr. Em ê dengê xwe bigihînin hemû dewletê cîhanê, em ê bigihînin hemû munezemata. Em dixwazin ku ew jî bi me virabin tiştekî ji me re bikin. Lê ticarî bera ew jî di ilmê wan de be, ticarî me naxin, ticarî me naşkînin. Em ê berxwedaniyê bikin hetanekî rojekê ku xwîn di canê me de hebe em ê berxwedaniya xwe berdewam bikin. Xwepêşandêran doz li Rêveberiya Xweser û Civaka Navneteweyî dikin ku fişarê li Tirkiyeyê bikin û pirsa avê were çareserkirin. Di destê xwepêşandaran de pankêrtên slogan û daxwaz hatibûn li ser wan nivîsandin hildabûn. Rêveberiya Xweser ji aliyê xwe ve dibêje ku ew di amadebaşiyê de ne ji bo gihandina avê li Hesekê. Me daxwazî kirî ji kantona a Qamişlê, a Reqa, a Tebqa, a Dêra Zorê, Amûdê ewana giş me xwestine bi hawara me dibên alî me bikin bo em avê biwezînin ser komînatê xwe. Em piştî Çêşa Tirkî û murtezeqê xwe heta Elok birine, mesdera avê nemayî ji xeyr bîrê me yê Himê ne. Sê bîrê me hene, em avê ji wan dikişînin û em didin van saziyê xwe û komînata. Niştecihên Hesekê gazinên tund li Rûsyayê dikin ku ew fişara pêwîst li Tirkiyeyê nake ku her car avê li ser Hesekê dibire. Em gazna me ji ji tehalifê ji Rûsyayê ew kesê ê daminê ê vî vî şerê me û Tirkayê em gazna me ji wan e û îro bîro 22 ro av qut e. Li gorî agahiyên tekez got jêdereke taybet ji bo dengê Emerîka got, projeyeke Rêveberiya Xweser bi piştgirî ji Emerîka ku ava çemê Firatê bigihînin Hesekê. Got ev proje tê naskirin bi projeya Xabûr û di dema rejîma Sûriyê de beriya 2011 hatibû destpêkirin. Li navçeya Siwerê ya girêdayê Dêra Zorê ku nêzîkî 130 kîlometr li başûrî Hesekê dikeve ew proje hatibû rawestandin. Proje li gorî agahiyên tekez dê di buhara 2021 de bigihêje bajarê Hesekê. Zana Umer, Dengê Emerîka, Hesekê.